دم باش گهدارên hêvî FM yên hêja û delal. Nexweşiya seretana singê her sal dibe sedema mirina xelkê bi milyona û di xeleka îro de ji koşeya nûjdar em ê çend şîreta ji we re pêşkêş bikin. Ev şîret dibine alîkarî da jin xwe biparêze ji nexweşiya seretana singê. Guhdarên hêja yek jê bila xwarina we xwarineke mutewazin bê û tim bila bara bêtir fêkî û şînatî piraniya xwarina we bê û her wiha xwarinên weke masî û hêk û beqûliyat û di heman demê de pêwîst e xwarinên weke kêk û şîranî ji xwarina we kêm bibe ji ber ev xwarin derfetê didin nexweşiyê ku zêde bibin. û her wiha guhdarên hêja wek me gotî sîstema jiyanê jî gereke sîstemeke nîzamî bê û demjimêrê xewê jî demne muhedded bin ji 7 demjimêra ta 8 demjimêra rojane. Guhdarên hêja bila laşê we gelekî li ber tavikê nemêne û bi taybet tavika di navbera demjimêr 11 sibihê ta 3 nîvro û eger hûn neçar bûn li ber tavikê derkevin, tim krêmatê waqî ji tavikê deynin yan jî kum û guzlikê şemsî deynin. Guhdarên hêja tim çavdêr bin li ser laşê xwe dema ku hûn bibînin kütlek yan goştekî zêde heye li ser laş yan jî bi rengekî giştî tiştekî nenormal di laşê we de heye, dîrekt berê xwe bidin cem nûjdar û fehsekî çêkin. Guhdarên hêja pêwîst e fehseke zatî hebe, fehseke ku mirov li malê çêbike tim hebe lê ev fehes nakeve cihê fehsa li cem nûjdar e. Ev fehsê cem nûjdar e tim li cem pîrekê li ser 20 salî re carekê her sal çê dibe û fehsa şuacî her sal carekê ji pîrekê temenê wa li ser 40 salî re be. Guhdarên hêja dema ku jin zaroka wê ya şîr hebe bila şîrê xwe normal bidiye ji ber ev rîdaeta tabîî alîkariya parastinê dike ji nexweşiya singê. Guhdarên hêja lêkolîna ku sala 2012 çêbû tekez kir ku vexwarina çixarê dibe sedema çêbûna seretana singê. Guhdarên hêja di dawiya xeleka xwe de carekedî em tekez dikin ku pêwîst e her tim hûn fehsa li malê jî çê bikin û her sal carekê fehsek li cem nûjdara jî çê bibe. Guhdarên hêja em bihêvîne ku hin sûde wergirtibin ji va şîreta heta xelekeke dî ji koşeya nûjdar hûn bimênin di xêr û xweşiyê de.